Bismillahirrahmanirrahim. Şexsekî ku girêdayê partiyeke ji va partiyê siyasî bê di her hal û hereketê wî de tu jê fêm dike ku ji kîjan partiyê ye. Tu li WhatsAppa wî mêzênê tê jê fêm kê. Tu li Facebooka wî mêzênê tê jê fêm kê. Tu li cil û bergê wî mêzênê tê jê fam bikê. Tu li civata wî pênc deqa rûnê tê jê fêm bikê ji kîjan partiyê ye. Yanî di her halî de xwe dê nîşandan. Yan girêdayê bi va taximekî sîporê bê. Tu li duruma wî ya WhatsAppê mêzênê, li Facebooka wî mêzênê, li TikToka wî mêzênê, li weşanê wî yê zindî yanî tu li kodê mêzên tê jê fêm bikê ji kîjan taximê sîporê ye. Lê belê evan ji şexsa ku girêdayê bi partiyekê ji partiya ve ne yan bi taximekî sîporê ve ne dibêjin em Misliman in jî. Çima Mislimanetiya te nayê fêhmê? Mislimanetiya te ne ji cil û bergê te, ne ji WhatsAppa te, ne ji Facebooka te, ne ji TikToka te, ji xeberdana te, ji civata te çima nayê fêhmê? Çima tu nadê nîşandan? Qey hema îslam îşê mala û şêxa ye. Yanî alimê îslamê bila behsa dîn bikin lê wekî dî millet bila behs neke. Di mêzerê van kesa ser partiya xwe ya siyasî dixeyîdê. Wî serokê partiyê wê dewletê diparêzê, propaganda wî dike. Rexneke biçûçik jî werê partiya wî xwe dixeyîdênê û êrîşa û şer dike di va TikToka de û di va weşanê zindî de û li civata û li vir û dera dinê. Yanî ji ê got partiyê de ne ji wa zêdetir ser partiyê dixeyîdê. Lê pane ti carî behsa Îslamê nake, propaganda Îslamê nake, teblîga Îslamê nake, li ser Îslamê naxeyîdê. Êna xwe filan kes. Te ew partî te ser dînê xwe re girtiye. Ew partî te ji xwe re kiriye dîn, te ji xwe re kiriye îman, te ji xwe re kiriye îleh, te ji xwe re kiriye Reb. Ji xwe îlah û Reb çi ye? Ê ku miho wa dihebênê, ê ku miho jê re taat û îbadet dike, ê ku miho qanûn û nîzamê wî qebûl bike û ser qanûnê Allah Teala re bigire. Tu ser kê bixeydê, mana wê ew e te wî kiriye îlahê xwe, te wî kiriye Rebbê xwe. Êdî hevdu nexapênin. Mislimanetiya we bi deva lê teslîmiyeta we ya ji partiyekê re, serokê dewletekê û partiyekê re ew îdî ew heqîqî ye. Ew ji dil û can e. Lê mislimanetiya we ne ji dil û can e. Mislimanetiya we seresere ye. Gava hûn raya xwe, oya xwe bidin wê partiya layîq û demokrat, komûnîstê, sosyalîst, kê dibe bila bibe? Ew însan îlahine din ji xwe re çêdike ji xêrî Allah Teala. Dibe muşrik.